Hello everybody, welcome to Kurdish Lessons. So in this very long video, we are going to read some stories and I will ask some questions about those stories and you are going to try to answer these questions. Okay? So if you are ready, let's start. Our first story is Bob diçe ku. Bob diçe ku. Where is Bob going? Where is Bob going? Bob diçe ku. Ev Bob e. Bob karker e. Bob 40 salî ye. Mala Bob ne piçûk e, mala wî mezin e. Bob diçe malê. Let me read once more but very quickly. Ev Bob e. Bob karker e. Bob 40 salî ye. Mala Bob ne piçûk e, mala wî mezin e. Bob diçe malê. So you see it's very easy. Our questions are, first one is navê wî çi ye? Second one, Bob çi karî dike? Third one, Bob diçe ku? Four, Bob çend salî ye? Pênc, kî diçe malê? And six, mala Bob çawa ye? Let's start to answer those questions. First one, navê wî çi ye? Navê wî Bob e. Second one, Bob çi karî dike? Bob karker e. Bob diçe ku? Bob diçe ku? Bob diçe malê. Bob diçe malê. So you see, whenever you have a directional place, directive, like to the university, to school, to the city, to the village, you always have to say diçe malê, diçe dibistanê, diçe zanîngehê, diçe gund, diçe welatê xwe, okay? And fourth question, Bob çend salî ye? Bob 40 salî ye. He's 40 years old. Û kî diçe malê? Kî diçe malê? Who goes home? Bob diçe malê. Bob diçe malê. Û sixth question, mala Bob çawa ye? How is Bob's house? Mala Bob ne piçûk e, mala wî mezin e. Mala Bob mezin e. Bob's house is big. And our second text is, our second story is, you see, Filo çi dike? Filo çi dike? What's Filo doing? Okay, what's Filo doing? Ev Filo ye. This is Filo. Filo gelekî mezin e. Filo is very big. Filo 10 salî ye. Filo is 10 years old. Filo birçî ye. Filo is hungry. Filo hamburgerê dixwe. Hamburger gelekî xweş û mezin e. Filo pîzayê naxwe. Filo hamburgerê dixwe, lê Filo pîzayê naxwe. So let me read questions. First one, navê wî çi ye? Second one, Filo piçûk e. Third one, Filo birçî ye. Fourth one, Filo çend salî ye? Fifth one, Filo çi dixwe? Sixth one, kî hamburgerê dixwe? Kî hamburgerê dixwe? Û seventh, hamburger çawa ye? How is the burger? How is the hamburger? Û heşt, eight, Filo pîzayê dixwe? Filo pîzayê dixwe? Does he eat the pizza? So navê wî çi ye? Navê wî Filo ye. Ew Filo ye, navê wî Filo ye. Filo piçûk e. Filo piçûk e. Is Filo small? No, no. Filo ne piçûk e. Filo gelekî mezin e. Filo gelekî mezin e. Filo birçî ye. Is Filo hungry? Fîlo birçî ye. Û çar, Fîlo çend salî ye? Fîlo 10 salî ye. Û pênc, Fîlo çi dixwe? Fîlo çi dixwe? What's he eating? What's Fîlo eating? Fîlo hamburgerê dixwe. Fîlo hamburgerê dixwe. Okay, kî hamburgerê dixwe? Who is eating the burger? Fîlo hamburgerê dixwe. Fîlo hamburgerê dixwe. Û heft, seven, hamburger çawa ye? Hamburger çawa ye? Hamburger gelekî xweş e û mezin e. The burger is very tasty and big. Tasty and big. Mmm. Û heşt, eight question. Fîlo pîzzayê dixwe? No, na, Fîlo pîzzayê naxwe. Fîlo pîzzayê naxwe. And our last text is Lolo çi dibîne? Lolo çi dibîne? What does Lolo see? Lolo çi dibîne? Ev Lolo ye. Lolo gelekî jîr e. Lolo çar salî ye. Lolo zarokan dibîne. Zarok piçûk û şêrîn in. Lolo heywanan nabîne. So let me read once more but in normal speed, okay? Ev Lolo ye. Lolo gelekî jîr e. Lolo çar salî ye. Lolo zaroka dibîne. Zarok piçûk û şêrîn in. Lolo heywana nabîne. Tamam. Now questions. Navê wî çi ye? Lolo jîr e. Lolo çend salî ye? Lolo çi dibîne? Kî zarokan dibîne? Zarok çawa ne? Navê wî çi ye? Navê wî Lolo ye. Lolo jîr e. Erê, Lolo gelekî jîr e. Lolo çend salî ye? Lolo çar salî ye. Lolo çi dibîne? Lolo zarokan dibîne. Lolo. Lolo zarokan dibîne. Kî zarokan dibîne? Kî zarokan dibîne? Lolo zarokan dibîne. Erê, Lolo zarokan dibîne. Zarok çawa ne? How are the children? Zarok çawa ne? Zarok piçûk û şêrîn in. Zarok piçûk û şêrîn in. Yes, that's all for this video. Thank you so much for watching. I will share this file as a PDF and will share the link under the video so you can print it and try to answer those questions. Read it once more several times. Try to learn the construction of the sentences. How do we do how do we create, how do we construct the sentence, okay? So thank you so much. Have a perfect Sunday. Bi xatirê we.